Şano ne tenê piyesek e yan jî dikeyek e. Şano cîhaneke berfireh e ku bi raman, çand û hestan ve dijî. Li şanogehê lîstikvan û temaşevan digihêjin hev. Her wiha nirînên afirînerî û hişmendiya cemawer lê dijivin û diyar dibin. Di şano pirsgirêk, pirs, nakokiya ramanan tê de nîşankirin û dihêlin ku em bi şêweyekî rast biramin û lê vegerê ji xwe re çêbikin. Û dibe ku em bi nerîneke cuda li jiyanê binêrin. Gelek şoreş dest pê bûn ji sedema piyeseke şano. Çendî peyv li ser sahna şano hatine gotin û wijdanên mirovan pê re lebitandine. Ev e armanca programa Diodrama ku hewl dide bi her mêvanekî re şanoya kurdî li devera me berdewam bibe û nasnameya wê ya taybet çêbe. Şopdar û hezkiriyên şano, xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Ji bajarê buhara bêdawî ji bilî zivistana dagirkir. Ji bajarê Zeytûnê. Ji çinîna herdem xwe nû dike ji bilî çandiniya hatiye li ser. Ji keleha hûrî û kevneşopan de, ji bajarê deşt û newalan de, çiya û zozan û seyranên xweş. Ji warê awazên resen û stranên kurdewarî, ji hilma dîroka kurdan ve ji afirîna bedew, şanogerek, sînemager hêja îro mêvanê me ye. Di sala 1982 de ji dayik bûye. Evîna wî şano dest pê kiriye di salên notî de. Bi taybet sala 1997 an dest bi şano kir, hezkirina şano kir û pê re berdewam kir û mijûl bû di hemû cûreyên hunerê de. Normal e lawê Efrînê goyê bandor bibe bi her tiştên bedew, bi her hunera bedew wê lê bandor bike, wê tê de serkeftî be, wê tê de derbasî xizmeta şano û xizmeta sînema bike û her wiha jî gelek cûreyên hunerê jî tê de mijûl bûne ana em ê behsa wêna bikin. Lîsans di Fakûlteya Perwerdehiyê sala 2010 de li Zanîngeha Helebê xwendiye. Li Qahîra sala 2020 de di dibistana televîzyon û sînema de jî xwendiye û her wiha derbasî gelek komîteyan bi wî jî weke di komîteyên nirxandinê de jî, di komîteyên şopandin û xwendinê de jî û her wiha heta hinek festîval jî endameke sereke ye ku damezrandiye. Zêde em ê wîna nas bikin mamoste Mihêdîn Erselan. Mamoste tu bi xêr hatî. Silav birêz, gelek spas ji bo pêşwaziyekî gelekî xweş. Yanî ew bêhna Efrînê ji nû ve veger ez bi hêvî me ku rûnişteyekî xweş em bi derbas bikin. Yanî ez nabêjim hêviya me ew e, ez ê bêjim baweriya me ew e yanî. Em ê bi hev rû bikin. Elbette diodrama. Bêguman. Spas sağ ol. Mamoste Mihêdîn dema yanî ev çend xelekê ku derbas bûye cara yekem e şanogerekî Efrînê nêzîk nêzîk em nîqaşê bi hev dor dikin. Dema yek ji te dibêje tu ji kwê dekê tu çi bersevê jê re dibêjî yanî? Dema dibêje tu ji kwê dekê tu çi dibêjî jê re? Bi rastî ez girêdanek min gelek heye bi bajarên biçûk de. Yanî belkî ez bêm ez ji Efrînê me lê ema gundekî Efrînê biçûktir hebe ez bêm ji wê me. Ez her ber bajarvaniyê diçim bêhnê min teng dibe, hilmê min teng dibe. Û her wiha jî tiştekî din girêdanekî wê heye wek meselen navçe, gund, bajar û bajarên mezin. Ez leşger bûm demê ez dizêvirîm ez bi sirtê Helebê de dikirtim min gotî Heleb pêşwaziya dike ez kêfxweş dibûm. Ez nêzî Kefircanê dibûm ez gelekî kêfxweş dibûm. Yanê taybetmendiyek min heye. Ez lawekê ji gund hez dikim, ji bajarên biçûk hez dikim, ez bajarên berfereh ez difetisim yanê. Lê ema di aliyê wê de jî mesela di aliyekî din de jî ez hewl didim fêr bibim. Ji ber ku dozê min ji wê girîngtir heye. Ku tiştê ez bikim ji wê girîngtir yanê kar û xebat û ew doz dihêlê ku ez karibim li her derê kar bikim. Ez ji Efrînê me. Ji Efrînê yî. Belê. Te dî dema em dibêjin Efrînê em wek Cezîrê em dibêjin Efrînê. Erê. Bes ew xwe gotina wê na aferîn. Rast. Yanî aferîn yanî tiştên tên diaferîn yanî. Ev ya yanî dema em dibêjin aferîn mana da tiştên tên xuliqkirin helbet tiştên bêdawî ne. Ew girêdanê wê gelek bi çemê Efrînê re jî heye. Ew av timî diherike. Bi xwe re timî tiştekî nû çêdike, jiyanekî berdewam e. Yanî wek te gotî afirîner, yanî bi çemê vatî girêdan her tim jiyan diçe bi xwe re jî diafirîne. Lê mixabin belkî niha Efrîna dagirkirî wek agahiyên hene ew çem ziwa kirine. Em ê ber xwe bidin, em ê hewl bidin ew çem ji nû ve biherike bi dozên me û bi hestên me û her tişt. Helbet hêviya me ew e. Yanî dawiya dawî Ereb dibêjin la yesih illa sehîh yanî dawiya dawî wê helbet yanî tiştê rast wê vegere cihê xwe yanî yanî çem ji çem av xwe bar kirî ji ber wan e yanî. Yanî ji ber ne layîqî wan e yanî dema ku ev îro ro meselen dagirkeriyek ku ku darên yanî darên zeytûnan bi sedên sala yanî do min dîmeneke ser Facebook dît dîmenek dareke bi sedê sala xwediyê wêna sekinî li ber Ku hatî jêkirin yanî. Ew gelek wêneyên wisa derbas bûn. Pir. Û êm ez bi rastî mamoste êm zan ez şexsê êm zan ez tenê êm zan ez pir aciz dibim ji van tişta bêtir ji ser mirova. Yanî îro ro meselen dema ku tiştek avahiyek tê xerakirin, tiştek kevneşopeke meselen keleheke tişteke girêdayî bi dîrokê ve dema tê xerakirin Bi aciziyan bêtir ji aciziya mirovan nizanim. Armancê wan jî sereke ew bû ha ku ew çand yanî yên dixwastin çand werê dagirkirin ew jî belkî yanî êrîşa duyem û koçberiya duwem ji ber ku çand li Şehba hîn ber xwe dida yanî ew ne ne kevirik bû ku em ê dagirkirin ne bajik ew zarokên li Efrînê hêdî hêdî bi kurdî fêr dibûn ew zarokên ku te didît her piyê yekî de tembûrek dest daye. Ya hin reng vêrane dixwazî peymangeh gelek bûn peymangehê zimanê kurdî vebûn yanî fêrbûn û ser zimanê dayikê ew xemê wan bû dixwastin wê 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 tine bikin lê ema dîn li Şehba hîn berfireh bû di Efrîn dûrpêç bû em me tenê xebat dikir bes Şehba hêj belkî em kanibin sînorê Ku wek em dibêjin huner bê sînor e ew hunera derket yanî em piştî em ji Efrînê derket em li gelek belav bûn yanî wek huner û hunerê Efrînê mesela em bûn wek peyamberekî ji bo wî hunerê mesela me kanî em pê gihîştina gelek deran ew jî bi rê gelekî çalakiyên hunerî ku li Şehba bûne ew jî bû sedemek ku ji niva êrîş bibe ku em carek din koçber bin. Erê ji xwe mesela ev yanî Yanî xelkê me yî ku ku ji Efrînê derketin berê xwe dan Şehba hêviya wa ew bû ku nêzîk wê vegerin. Bêhna Efrînê dihat ser rûyê wana. Koçberiya dawî çêbû rastî yanî bi rastî derbek pir mezin bû, êşeke pir mezin bû. Hêviya me ew e yanî rewş wê baş bibe. Yanî dîsan dibêjin em yanî bi rastî yanî Bi baweriya me, bi hêzê me, bi baweriya me, bi fikrê me, bi baweriya me, bi vê rêvebiriya hanê ez bêjim wê baş bibe. Bes a muhim çi ye? Ku kesên Efrînî ew hestên Efrînî di wan de bimîne û heye ha. Yanî nav kesên hewirdorê me, kesên Efrînî hewirdorê me em wa hesta dibînin yanî. Em di çavê wana de Efrînê dibînin. Dema em di çavê wan de Efrînê bînin helbet wê vegerin Efrînê. Efrîn ji ber bendewayê yanî. Bêguman a tiştê bû êrîşê yekem ku çandê here. Êrîşê duyem ku ez ê van belav bikim, nizim em weke Efrînî hîs dikin piştî êrîşê duyem koçberkirinê duyem hêviyê vegerê hîn bilindtir bû yanî. Yanî doza Efrînê ji nû ve hat yanî tibê ketibû beradakê cemidî bû li Şehbayê. Rast. Rastî me çalakî de gelek digirin lê ema koçberê duyem hêşt ev wek dozekî navnetewî ji nû ve Efrîn zindî bibe. Di dilê her Efrînkê zindî bû lê ema zindîbûn hîn zêdetir. Hişyar bû. Wek mesela carinan dim dibêjin dibê derba ku te naşkînit hêza te xurttir dike. Rast. Em me behs kir normal e ku em behsa Efrînê bikin. Me min behsa me dûdirêj kir derhênerê me jî bernameyî. Mamoste ka destpêka wêna ka em. Ez û te em ê li pişt vê perdeyê binerin. Dîmenek xeyal zil pişt me pêşa me heye. Ev pirsa hanê ji xwe ji kesên me dişopînin di riya rûpela Facebookê. Em hêvî dikin kesên ku pişt perdeyê nas kirin di komênta de binivîsîn. Mamoste Kamî bişopîn. Silav hevalên min yên şanoger. Ez di sala 1913 an de di gundekî biçûk li paytexta Cezayirê ji bavekî Ferensî û dayikeke Îspanî ji dayik bûme. Piştî hatina min bi salekê bo jiyanê, bavê min di şerê cîhanî yê yekem de hat kuştin. Her wiha dayika min jî lal bû. Min û diya xwe bi hev re li taxeke hejar ji taxên Cezayirê jiyan kir. Min karîbû xwendina xwe ya amadekarî bi dawî bikim. Dûv re min perwerde li Zanîngeha Cezayirê bir. Ew jî bi sedema jîrbûn û afirêneriya min heya ji beşa felsefeyê ya Fakulteya Wêjeyan derçûm. Tevî ku ez romannivîs û nivîskarê şanoyê di asta yekemîn de bûm, lê ez feylesûf bûm û şano û romanên min pêşkêşiyek bûn ji felsefeya min re di hebûn, hezkirin, mirin, şoreş, berxwedan û azadiyê de. Felsefeya min hevdema serdemê bû û hişt ku ez xelata Nobelê bistînim ku dibim yê duyem ji wêjevanan ku di temenekî biçûk de vê xelatê distînin. Berhemên min hemû bi zimanên ferensî ne. Di sala 1960 de di encama bûyereke hatûçûnê de li Ferensayê koça dawî kir. Ji berhemên min yên şanoyî, dadmend, rewşa dorpêçkirinê û şaştêgihiştin. Belê mamoste Mihêdîn. Mamoste em ê behsa şano bikin. Ka em ê wilo derbasî şano bi. Ev xwe xelika bi te re yanî gerek can behsa şano bikin. Em behsa ji xwe mesela şêwekariyê jî ser mesela yanî têkiliyê me wana ku mesela te berê xwe da şêwekariyê, te berê xwe da muzîkê, te berê xwe da ew. Lê ema te xwe te xwe di şano de dît ew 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 tîbûna te ji wan cûre û hunerên û her tiştê hanê de te şano dît ve wilo qenaetek ba te çêbû, baweriyek ba te çêbû. Yanî ez naxwazim vê pirsê ji te bikim, ez ji te bêjim wek em bêjin di asta yekem de Mihêdîn Erselan xwe dibîne şanoger? Şanoger. Şanoger. Tamam em ê vê pirsê ji te bikin bi bersivek kurt ji ber pişkî dema min e em ji bo em herin ser masê pirsê xwe berdewam bikin. Heger ez ji te bêjim wek şanoger nasnama şano gorî terîfa te yî taybet çi ye? Şano armanca ku tu civakê pêş xînî, ku tu civakekê bi ser bixînî. Armancê şanoger bi xwe ev e. Û şanogerî yanî pir caran dibe nînika civakê ye gelek jî. Ez dibêm belkî ereb dibên bavê hunerê lê li gel min dayika hunerê. Ew hêşt ku ez hemû cureyên hunerê di şano de bibînim û ez bêm ez şanoger im. Û yanî nema îca dilê te bi ser wan tiştê hanê ve ye. Heger dilê te bi ser şêwekariyê ve be tu di şano de dixebite. Bêguman na me got dayika min e. Dayika min jî bêguman comerd dibe min re. Hemû hunerê min têr dike yanî. Dilê min şêwekariyê dixwaze ez şano de dikim, muzîkê dixwaze ez ji bo şano dikim û her wiha berdewam dike. Taybet ser mesela ku derhênertiya te jî şano jî cuda ye û rengereng e yanî ana em zêde zêde behsa wê bikin ku mesela Gelek teknîk dikeve di meseleyê de, modernîta wê na meselen heta ew meselen ew destana ku Memê Alan jî em ê ana nîqaşa wan tişta bikin. Di Amedeyê em herin ser masê li wê de berdewam bikin? Bêguman. Spas. Kirim ke. Kirim. Ya Xwedê. Wek me da diyarkirin ku di salên notî de te dest bi hunerê kir, bi taybet te dest bi şano kir, hezkirina şano di 97 de li cem te hate afirandin. Behsa wê merhelê ji me re bik heta hêdî hêdî ku te berê xwe da zanîngehê, te xwendina xwe li wir kir. Huner di jiyanê min de gelek bûn, yanî ji muzîk û şêwekarî Lê ema di 97 de ez şagirtekî dibistanê bûm ê seretayî. Mamosteyekî me Efrînî hebû, Nefîq Ednan Muslêm bû. Dixwest grûpekê ava bike, derbasî dibistana bû. Wî demê hilbijartinek çêbû ji min re ku wek ez muzîkvanekî zindî di şano de ez tembûrê saz bidim. Demê ez derbas bûm şano Gehê û dest pê kir û birovat û gihîşt astê qartox muzîk jî dakeve. Min dît timî balê min tiştên din dikişîne yanê. Mamoste derhînertiyê dike, nirînên min cuda jê re çêdibin. Ez bêm ev ew şano ji wî demê yê Welîd Xirasî bî navî xwe Sîrat bû. Za tu sal derbas dibin dibe di salê 2000 min peymangehê mamostetiyê li Efrînê dixwend. Min xwest ez şanoyekê çêbikim. Min dîsa çû eynî ew şanoya Welîd Xilazî hêlbijart. Û min ji nû ve ew şanoya bi rengê min didît û belkî hîn sal jî derbas bûn 97 heta 2003 sal hene guhartinin min xwe re ava bû. Min xwest ew wî şanoyê ji nû ve derhînertiyê jê re bikim. Min derhînertiyê wê bi dawî kir û zatin ez ji peymangehê derçûna min çêbû ez derbazî ewê bûm jî leşgeriyê. Di leşgeriyê de derfetin min yanê bextê min gelekî baş bûn belkî dayika min de gelekî meselen Di hej min re dikirin. Yanî 2003 ez ji peymangehê derketim. Ez yekser jî derbazî ewê bûm, leşgeriyê. Ji ber ku vê jî ez te re bêjim, ji ber ku eşqek di jiyana min de hebû. Yanî hevjîna min niha meselen navbera me de eşqek hebû. Min xwest ez eskeriyê bi dawî bikim em karibin pêgînin hev. Di wir de bextê me gelekî xweş bû. Yanî eskeriyê rejîmê wî demê du sal nîv bûn, biryar derket bû du sal. Min salek leşgerî kir, biryarek din derket ku hemû mamoste vegerin dibistanê çûnê leşgeriyê. Di vegeriyê de perwerde kişan û li Şamê çêdibe, ez tevlî perwerdê dibim 2006. Wî çaxê Doktor Ecez Selîm hebû, Xwedê dilovaniya xwe lê ke hunermendê Sûrî Nîdal Sêcerî hebû. Min gelekî sod ji wan girt 2006 di hundir min de wek guhartinê ku çê bibe ez bi rengekî din şan û binirim ew bû 2006 ji ber ku tu bi rengekî zanistî ber şan û va diçe. Ez ji wî şan perwerdê vegerîm yekser Ez li deqekî şano gerîm, têkistikî şano gerîm. Ew têkist jî piştî meselen gelekî pişniyar ji hevalê min yê perwerdeyê min re gotin nasekî wisa heye yê Şikspîr navê xwe Hulm Leylet Seyf bû. Yekser min ew dest xwe girt û min xwend û nirînik ji min re çêbû yanê. Min ew nirîna jî ser dikê çêkir. Ew derhînertiya ji bo min belkî ê yekem bû ez bibînim min derhîneriyê şano kiriye. Yanê berî wê rast min sîrat kir lê ema min bi dawî nekir ji ber ku leşgerî ji min re bû sedemek. Lê ema Hulm Leylet Seyf tiştin ji min re ava kirin. Piştî wê min çi qudeqên şano dixwandin ez têr nedikirim. Piştî Hulm Leylet Seyf min tiştin got ez bikim Yanî ew balê min nedikişand, ew meselen ew seyrê ez şano de ava bikim min nedidît di daqê şano de. Ew bû sedeme ku ez bi xwe binivîsîm. Yanî ez ber nivîsandinê şano çûm û min ew nivîsandin hîn di wî perwerdê de min dest pê kir. Projeyê derçûnê di wî perwerdê de min nivîsandibû û hunermend Nîdal Sêcerî wî derhînertî kir. Di zatî di wî perwerdê de meselen ast hebûn, em ji yek ji astên sereke bûn di wir de. Em ji yanî me re digotin Heleb nedigotin Efrîn jî yanî nirînek wisa hebû di rejîmê de ku ev ê ji Heleb rêbazekî wisa derbaz dibe. Hêdî hêdî ez bi xwe derbazî nivîsandinê dibim, nivîsandin û derhînertî. Belkî pir cara tu dibê derhînerekî bi xwe şano binivîsînê meselen tu deqê wî bixwînê tu tu bê gelekî kêmasiya îran dibê her tişt di mêjî min de her tişt ez derhînerî hatî nivîsandin. Belê bes yê min cuda bû min dixwast ez armancekî min cuda hebû ku ez pir gelek dibêjin ku şano tê dîtin. Nayê xwendin. Ê min hewl dida ku ez bibim şan û bixwînin jî. Yanî min rêbazê heta nivîsandinê mesela min dixwast ez rêbazekî nû biafirînim. Ew armancekî gelek sereke bû ji min re. Min gelek deq wî demê nivîsandin. Min Zemewend Zefef hat nivîsandin, Êş hat nivîsandin, Xeltekên Reş hatin nivîsandin û gelekî wisa yanî gelek şano hatin nivîsandin. Hinek hatin çapkirin. Hinek jî xilat girtin lê ema hîn hinek jî hene di riyê nivîsandinê de û çapkirinê de hene. Nivîs yanî ew bi rastî şanûbî dayika min. Hêşta bibim nivîskar ji bilî ku meselen min ji şêwekariyê hez dikir, min muzîk meselen bi kar tîna, nivîsandin jî ji min re ava kir, wêje ji min re ava kir. Meselen ez derbazî. Derfetkî nû bûm yanê. Hem nivîsandinê wek çêrok, nivîsandinekî meselen wek şano, meselen rêbazê şano, pê re meselen nivîsandinekî wek sînaryoyê fîlmekî, meselen ev gelek min şano girt. Yanê dayîkek bû ji bo min. Her tişt ji min re pêşkêş kir. Û her wiha yanê em gelekî derbazî festîvalên yê ciwanên Ciwana dibûn li Helebê bi zimanê erebî bû. Berî Şoreşa Rojava. Belê berî Şoreşa Ava yanî heta 2010 şanoya dawî ku bi zimanê erebî min pêşkêş dikir. Yanî gelekî şano. Wî demê de jî meselen hevalên min jî derketin. Meselen eynî min bi xwe dinivîsand û min bi xwe derhînertî dikir. Min dixwast ez kesekê bibînim kanibe binivîsînê. Yanî ez tenê derhînertiyê bikim. Wê demê meselen hevalek min derket Mehmûd Çeqmaqî û kêlek wê meselen min Mamoste Ehmed Smaîl nas kir. Yani em ê ana behsa wî bikin. Em ê piçekî berfireh behsa wî bikin. Eger em bêjin berî 2012 Wek dibêje yanî jiyana te bi vî awayî ve derbas bû, te berê xwe da derhinertiyê, vê dawiyê çavê te vebû li aliyê nivîsandinê jî ji sedema ku hinek tekst bala te nedikişand. Lê ema dema xwe te dinivîsand, tu digihişt wê baweriya hanê di ku ew deqên ku tu dinivîsîne, rê û rêbazên zengînbûn, wek dibêje hûrguliyên ew tefasîl, ew ew hebkê wilo Tê de hebûn ku mesela tu bêje wela temam va min ev deq nivîsandiye, hêjayê ku ez vê deqa hanê bêjim wela deqeke şanoyî. Wek bîna Nasr Misrayî. Yanî min got belkî bextê min baş bû. Yanî mesela min deq nivîsand meselen ez bilî ku tu derbazî pêşbêrkekê bî ya festîvalekî şano bî ez derbazî pêşbêrkên wêjeyî dibûm. Yanî ew deqê hêj meselen Demê mesela xelatin jî mesela wî demê min zevhev nivîsandibû mesela sala astê Sûriyê mesela xelatê yekem girt. Bawerî da min ku ez berdewam bikim. Ez nivîsê berdewam bikim û berdewam bû yanî gelek nivîs min bi xwe dikirin û min derhînertiyê wê jî dikir. Lê bi rastî yanî demê min nivîs dikir ez nivîskar bûm demê min derhînertî dikir mesela zêde yanî tiştekî nû yanî yanî em hîs dikir ev nivîs rastî min nivîsandî bes Mîs dikir ji bilî min. Ez niha derhînertiyê ser wê esasê gelekî tişt zêde dibû, ava dibû. Belkî piştî wî derhînertiyê ji niva heta nivîs dihat guhartin. Yanî pir jiya de me nivîs jî diguhart. Helbet rast. Mamoste heger em behsa 2012 bikin weke şanoya yekem te bi zimanê kurdî ve pêşkêş kir weke derhênertî û te ana behsa mamoste Ehmed Ismaîl kir. Li gorî şopandina miştir Gelek deqên Ehmed Smaîl Smaîl te dayî meşandin. Ez karim bêjim belkî yekem kes ku şanê wîna dayî daxistî ser dikê tu yê. Mîna biborîn Memûzîn, Toba Rovî, Qadî Mihemed gelek şanoyên ê ku te dan meşandin. Çima te berê xwe da Ehmed Smaîl Smaîl? Li Efrînê 2000 û nêzîkê Yanî çar bûn, pênc, şeş. Lêgerînek me hebû yanî ew tiştê min dihat min dinivîsan min nizanî çima ez dinivîsînim jî. Min şanoya yekem ê Mamoste Ehmed Smaîl Tobedera Rûvî bû. Min li navenda çanda erebî bê mixabin wî demê navê xwe wisa bû li Efrînê û li her derekê kiribû navenda çanda erebî û li Efrînê ne ereb zêde bûn û ne Min ew şanoya bi kar tîna gihîştibî astekî dawî. Gihîştibî astekî dawî eke pêşkêş kim mamostekî me zimanê ew madeyê di peymangehê de netewa ereb dida me. Ew wek lêkolînên îstixbaratî jî dikir. Di navendê gotibû ev şano gerek were sikandin. Çima? Ji ber ku nivîskarê xwe Ehmed Ismaîl e. Ew hêj ku ez hîn ji Mamoste Ehmed ve nêzîk bibim û pir guhartin di jiyana min de ava bê. Wê demê tê bîra min yekser min li pişê rêveberê navendê min bi Mamoste Ehmed Ismaîl re axivî. Min got Ev dixwazin ku tu deqeya şano yê hatî çapkirin û yê ku meselen desteya çandê yê rejîmê wî demê çap kiribû tu ji me re rê bikê ji ber ku ez dibêjim ev we çap kirî çema wîn wîn qedexe dikin. Me çapê we ye wîn jî navendekî çandê ne. Ê got cem cima çima gel me tune ye min got ez dixwazim tu ji min re rê kê. Got temam ez vegerî mal ji min re rê kiribû gotibû ez nikarim ji ber ku tenê pirtûkek mayî jî ew jî min diyarî Zarokê xwe kiriye. Wê demê min çêrok hemû jê re hewl da, min got çima wisa dikin. Ji min re ji Qamişlo rê kir Efrînê ew pirtûka. Li kêlek wê gelek meselen Mamoste Ehmed Ismaîl di gelek festîvalan de, di gelek meselen semîneran li derva Sûriyê bûbû nûnerê Sûriyê. Yani bûbû nûnerê Sûriyê wê demê ez dizanim wê demê rêveberiyê navendê pirtûk dîna aliyê got tu kanê van bimidê ev tenê bes in û wisa derbas bû. Her wiha Mesela derîk vebû ku wî lêgerînê min der nivîskarekî binivîsînê û û bi rastî jî mesela mesela êşekê me bûn yanê mesela tu ser dikê mesela Mamoste Ehmed Ismaîl ji kelepûrê me û Kurdî gelek kirine şano. Yani ev jî ji min re girîng bû ku ez bingehekî şano ji bo Kurdî ez dixebitim. Mamoste Ehmed Ismaîl jî şanoyê wî gelek xizmetî vî vî dozê dikirin. Belkî gelek şanoyên wî cara bi kar kesî ser kar nekiribû ez ê yekem bû min tê de kar kiriye. Yani ev ji min re jî cîkî serbilindî ye ji bo dîrokê jî yani. Yani şanoyên spas şanoyên wî min têrbûn xwe tê de dî ji ber wê min gelekî şanoyê wî kar kirin yani. Heta demeke dirêj min timî şanoyên wî kar kiriye. Mamoste qehwe xwe vexwe. Hiç qehwe dike ya wilo. Ême em timî wilo xelas forma bernamej qehweyî. Te hijê bike hijê neke divê tu wê qehwê vexwe. Ê na na yê me Efrîn em bê qehwe em hişyar nabin. Ne. Yani pirsgirêkê me ew navendê belkî qehweyê nika. Wala gerek em ji xwe re ana wilo gerek em wek metamekê çê bikin metam diyodrama wilo qehwe û û kafeterya. Mamoste me behsa Ehmed Ismaîl Ismaîl kir. Ji xwe mamostakî hêjayî bi rastî em jî serê xwe pê bilind dikin. Min ji te re got min got te çima berê xwe da Ehmed Ismaîl Ismaîl. Te te got ew ew yanî ew hestê kurdî, ew tiştên mabeyne sitûr, ew remziyatê hanê Ehmed Ismaîl dida pêş. Û te got jî mesela dema ku hatin wê qedexe kiribana wî karê hanê bêtir pê ve girêdan mana te te nas kirin û helbet ez cihê rast de me. Min te berê xwe dayê vî kesê hanî. Ji pê wê re zati her tişkî nû dinivîsan ji min re rê dikir yanî. Dostanîk nav berê me de çêbû bes heya roja îro roçik roçik me hev di nedîtî. Ne. Me ku hev di nedîtî. Em tim çûn hev ketin. Comerd e ha. Kesekî comerd e. Pir comerd e. Yanî ku tu pirskê jê dike dikare sed bersevî bi te de ji ber comerd e. Yanî ne tenê hij şano dike. Hiş şano dikin, hiş kesên ku hiş şano dikin jî ew hizkirina hanê jî dixe dilê xwe de. Însanekî îhtîwaî ye. Îro dîsa min vê re axivî, min gotê şanowa em Mahabatê bilîzin ji min re rêk. Ew şanoyên kesî kar nekiriye dixwazim ser kar bikim. Rêz û silavê me jê re hene. Bi rastî piçkî dem em ne alîkariyan em em ê baş biaxivin, em ê heta biaxivin ser mesela berhemî Înanc. Hêviya me ew jî ku rokê bi bernameyê bibe mêvanê bernama me. Lawê Qamişloyî û zû diçûyî wek dibêje înşallah carekê ziyara were wî çaxî ziyara rû bi rû divê hûn hevdû bibînin yani. Mamoste Ehmed Ismaîl tu deyndarê vî kesî tu deyndarê vî camêrî gerek tu were ji bo wî tenê ji bo wî na tenê were ku hûn hevdû bibînin. Hêviya me ew yanî ev wek dibêje ev erkek ser te ne tenê xwestek ya hêviyek e. Em vegerin 2012. Te dest pê kir. Te dît maşallah dîroka te zengîn yanî mesela te ketî komîta de mesela festîvalên te dane meşandin mesela festîvalên hem ê sînema hem ê şano mesela te dayî meşandin heta di di gelek cara de jî di komîteyên amedekar di ê festîvala yek kitab xwe jî di salekê de derbas bû hem jî komîta nirxandinê wek lijna tehkîm te derbas bû. Ka em behsa wan wan yanî di wê demê bikin. Dema te dest pê kir heta yek ta çi berhemê te hebûn, te çi şano mesel pêşkêş kir, çi xelat te bi dest xist? Bi rastî bi tiştekî pir girîng çêbû. Belkî Mamoste Ehmed Ismaîl hestên Kurdî meselen di şanoyê de hebûn. Lê hema şanoya yekem jî 2012 ez gelekî guman bûm. Yanî tu Gelekî sala tu timî bi zimanê erebî fêr bû tu pêşkêş bikê metirsîk te re ava dibe ku gelo tu bi zimanê xwe lê hema demê min şanoyekî bi kurdî çêkirî min got wex ev salên borî çawa bê ziman bû bê zimanê min bû yanê ew hêj ku zêdetir e bi kurdiyetê ve werim girêdan û her wiha ji 2012 belkî demê rejîmê de salê ca meselen şanoyek me bi kar dikir erkê me piştî. 2012 zêde bû. Meselen me gelek meselen ku ji bo em mîtan ava bikin me meselen gelek şano meselen me derhînertiyê wê dikir, me dixwast hem tu fêr dikê yanî mîtan bi xwe akademiyek bû. Yanî destpêka ku em rewşê şano biguhêrin ji ber ku tu zanê meselen wek çandê kurdî qedexe derfet vebû em derkevin ser dikê zanistê dixwazê. Em jî yanî belkî me zanistê me ji rejîmê girtî ji erkê me ku em pêgînin nefşê didin. Ber wê meselen festîvala Mîte em bû sedemek ku peymangeh me li Efrînê ava kir. Ew peymangeh 16 şagirt jê derçûn bûn. Ew şagirtina meselen hêştin ku meselen em bi hêz bin ku em di koçberiyê de ji nû ve şanogeriyê ava bikin di bin kona de em ji nû ve bifikirin mîtan 4 û 5 li Şehbayê werê ava kirin û her wiha berdewam dikir. Ne tenê li Şehba yan li Efrînê jî te dît we dameşandin. Heta me behs kir mesela te hat vê derê jî rola te li vê dekê jî hebû yanî di yekta de û gelek şano û berhemê te jî li vê dekê hatin. Tiştê bala min kişand di derhenertiya te de çi bû? Got. Hedasetik tê hebû. Hedaset yanî çawa? Yanî wilo teknîkek belkî nayê bîra yanî ez nikarim bêjim ew ew mustelehê ê ê ê ê guncav bes ez çi dixwazim bêjim carna te sînema derbasî şano dikir. Carna te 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 tiştên girêdayî meselên şêwekariyê te derbas dikir. Umurên mêzansîn û sînografya û ev meselên wilo te wilo Yanî şekil li ba te muhim be, form li ba te muhim e. Yanî gelek henin dibêjin dibê can ev qelstî ye. Ino na tenê şano bera wilo ew şano bimîne. Tiştên lê zêde nebin. Iqhamat navê wan a. Tu çawa dibînî? Ez dibînim ku astê şano ciyanê de giştiye li gorî tiştê ez dikim. Hîn gelek rast e. Lawaz im li gorî wê ne no lawazbûn ji bo şano. Yanî me hewl dida wî demê ez tiştê meselen Pir çara tu dibê neçar li ser dikê bike em bikin. Eywa. Yani me hewl dide em wî tiştî ava bikin. Lê demê dawî belkî min kêm jî kiriye. Min kêm kiriye ji ber ku min got guhartinik çêbû. Wî demê ez timî bedewbûn û seyrê ramanê min gelek li ser bû. Ez seyrekê li ser dikê ava bikim. Ê niha raman Fikir zêdetir xwe didê pêş, xwe didê pêş, xwe didê pêş yani bi em belk em pir ser şanogertiyê ve diçin yani ez dixwazim şanoger baş bibê. Erê ji ber ew meselan ew forma wilo wek dibêje ew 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 xelta ku tu çê dikî yanî tu dixwaze vegere şanoya resen ji bo ji ber normal e tu mamosteyî di zanîngehê de helbet tu dixwaze Wan şagirta wek dibêjin bingehîna şano bê xweşikbûn û bedewbûn û em bêjin wek makyaj jê bê kirin. Helbet nan ev tiştê hanê rast e, sed sedî rast e. Ez jî tevlî te dibim di warê derhinertiyê de ku mero modernîtê çê bike, mero xweşikbûnê çê bike. Ji ber rîsaleta Misreh ne tenê yanî wek dibêje îstîfadeyê yanî muteyî jî divê xweşikbûn û bedewbûn jî sihrek heye divê cumhur wî tiştê hanê bibîne. Dûdirêj dibin. Em ê behsa piçekî dem min alîkar mamoste. Em em behsa kurte filmên te bikin. Tu dikari bi nav bike û xelatên ku te bi dest xistin. Niha bi rastî şano yekser ev civakê re bûm. Tu xwedî dozekê û tu bixwaz bê dozê xwe belav bikê. Tu bangawezîkê bê bikê. Şaşê mezin gerek bû. Mesela ew jî sînema bi xwe bû. Û ji min ne dûr bû yanî. Fêrbûna min li ser kemîra gelek hebû, min perwerde tê de dît. Mesela min xwendin lê kir. Ez lêgerînek gelek lê gerîm ez çawa kanibim bixwînim. Ew jî min li Misirê dît. Yanî ez ê niha filmê xwe û dawî ji bo Misirê çêdikim. Gelek kurtefilm wî demê me çêkirin. Lê kurtefilmê ku xilat girtiye yê Kerwan bû. Ew jî filmekî kurtefilmekî bi xwe Nîgarkirinekî li ser dîwarekî hatî rûxandin ji destî zarokek Efrînî. Ew kerwana ku ji Efrînê çawa derketî di mêjiyê wê de çi dîtiye bi rengekî reş li ser dîwarekî giştî hatî rûxandin li gorî rûxandina wî dîwarî ew kerwan hatiye. Me bi yek dîmenî bi yek pîlanî me giştî girtî ewa eynî nêzîkî animasyon bûye. Me muzîk jê re çêkir me di derna de me ew tevger kirê. Me ew tişiyatî nîgar kirin, me, me tevger kirinê. Mesela me hêşt mesela heya çûk. Bar bike vê re her tişt me me îdafe kir. Ew belkî nêzî hestên ku festîvala li Filistînê çêbûye. Filistîn de festîvala li Ewdê çêdibe. Ew xelata herî filmê herî baş di wê demê de girt. Û her wiha li kêlek wê meselen filmên ser DAIŞ'ê hebûn, bê serî hebûn. Jiyana şêwekarkî ji Kobanê û ji Efrînê bû bi xwe. Filmê Gorna Heştemîn hebû, êkî eşkekî nivîskar ew jî ji Şêrewe bû. Û her wiha ne mesela demê dawiyê li Şehbayê me rêzefilmek çêdikir. Ew jî bi xwe giştî du men e, sêtcom e. Baş e ku me li Şehbayê Kanî wek kişandin me bi dawî kirî niha jî em ser kar dikin ku wek montaj û em ê bi dawî bikin ew ê jî derê. Niha amadekariyê filmek dirêjî ser serê kaniyê çêdibe di komîna film Rojava de em jî bendî beşkî ji wê ne. Belê rast. Û her wiha berdewam dibe û li kêlek wê jî bêguman ev şano jî diramim. Yanî bê şano ez nikarim. Barê te giran. Barê te giran. Yanî çi qesî sînema û cureyên din ê hunerê bi te bikişînin helbet dibêje na divê şano jî wek dibêje ez tê de hazir bim. Ew jî wek erkekî wek hezkirinekî û tu nikar xwe jê dûr jî bike. Heta çi qesî çi qesî barê te giran bi jî tu demê jê re hazir dikî û tu dibêje. Hinek kert li pêşe li ba min hene. Ez dixwazim tê kertekê bikişînim. Û em ê vegerin cihê xwe yî berê. Xewna jiyana te. Xewna jiyana te. Bi rastî name dawiyê pir girîngiya şan û jiyanê min din. Hêviyê min û xewna min û xebata min ji bo wê. Yanî gavê peymangehê yek ji wê ye. Ez kanibim li her gundekî me, di her dibistanekê de grûpekî şano ava bikim. Em kanibin meselen rojane em belê xwe bidin em kanibin şanokî temaşe bikin. Ew jî ku em kanibin bingehê di dibistanê me de em kanibin materyalê şano ava bikin. Ew xewnek e û ser tê xebitandin ku em kanibin. Kanibin ji ber ku tu me got em bi zanistî civakê şano bidin naskirin em ê zaroketiyê de dest pê bikin. Ew jî me berê xwe daye. Yanî ev peymangeh niha ne ne tenê ê şanogerên ku derkevin ser dikê ya derhînertiyê ava bikin, ê mamosteyên şano ava bikin. Em gavên berê wan jî bidin dibistan û zarokan. Bi rengekî zanistî. Em zarok wisa fêr bikin, zarok bibin rexneger siba. Mesela ciwantiyê wan de mesela zanibin şan û nas bikin. Yanî zû naskirin ji bo şan û ew civakê bi xwe giştî guhartinê ava bike. Ev xewn e. Bi bawerî. Ji ber ne her kes hezkirina şano di hundirê çêdibe. Divê helbet baweriya şano di hundirê na çêbibe ku nas bike û berdewamiya şano. Barê we giran e. Barê me gişta ye. Her şanogerek gerek barê wî bê. Bi rastî belkî mesela gelek welat ji şano hatine. Tirsikî wan jî heye ji şanogertiyê. Yani belkî bi şanoyekê mesela gelek desthilatdar hatine rûxandin. Yani ji ber ku tu civakê zane dikî. Demê civak zane bibe bi hêsanî tu kanî wî bi rêxistin bikê û tu şoreşa pê ava bikî. Û şoreşa çandî bi rastî kêlek Hemû şoreşên din yanî ê çandî bi xwe bi xwe ê sereke ew ê girîng ew e. Em jî beşekî girîng in ji wên wek şanoger beşê herî ji ber ku yekser tu bi temaşevan re yî tu bi civakê re yî tu bandor dikî. Ka me berê xwe bidin cihê xwe yê ewil û li wê derê me behsa şanoya kurdî bikin û asta şanoya kurdî û şanoya kurdî giyayê ku dikî. Tu amade yî? Amade. Kerem mamoste. Spas. Spas. Kerem. Mamoste ji xwe li wê dikê me behsa şano kir, me behsa xebata we li Efrînê, li Şehba. Me behsa hinek berhemên te kirin, belkî zêde kêm zêde me berfire nikarîbû wê de kêm berfire bêjin ser mesela eflamê te ji xelatên ku te bi dest xistine di di festîvalên ser mesela astên kurte filiman de yan mesela ew bêjin. Lê em ê ka dîsa em ê vegerin şano û di nav re belkî firset hebe me behsa hinek xelatên wê derê bikin. Heger em bêjin Piştî ji xwe berî. Yanî festîval 2014 li wê dekê dest pê bû rengekî fermî berî yek ta bi salekê wê dekê we dest pê kir. Ji xwe wek dibêje kesekî sereke bû li wê derê û hinek mamosteyên dijî em dikarin dikarin navê wan bîn ser ziman li wê dekê alîkar bûn te re. Piştî tu çû Şehba jî we tevlîbûna festîvala dikir. Hem li Yekta û hem li Arîn de û hem jî derve tecrübe wek dervî Sûriyê bi xwe jî yanî li Kerkûkê wan. Tu behsa wan hewldana bike, behsa wan berhemê xwe bike. Niha derketina ji Efrînê bi xwe re guhartinek di me de ava kir. Li Efrînê belkî me tenê şan û bedewbûnek ji jiyanê re didî. Piştî wê me şan û dît kêlek bedewbûnê gerek di fikir de xurt bê, di ramanê de xurt bê. Me doza xwe nas kir. Êrîş ser çandê çêbû me hêşt ku em şan û bî rêbazek bû çekek ji bo berxwedaniyê şanoyê ku em pê rabin. Ji ber wê û wê û şûn de şanoyê me giştî yanê dozek bi pê re bû. Timî ne tenê Belkî rast me di hunerê de me huner diafirand, bi di şêweyê derhînertiyê, di şêweyê lîstikvaniyê cil û berga de me hunerek dixwast biafirînê ji ber ku yek sereke di şano de ku seyrekê tu ava bikê. Bê seyr şano nabe. Lê ema ew seyr bi fikir werê dagirkirî ew di mêjî mirov de dimînê. Yanî mirov jiyan dike. Belkî piştî deh salan Tu tu min nas nekî lê ema ez te re bêm filan tu bi şano nas bikî. Wî şanoyê tu werê naskirin hewldanê me li ser vê ye. Yanê dagirkirina Efrînê pîşê me wek şanoger deriyek din vekir. Tenê em di Efrînê de di qurzeyekê de em dûrpêçkirî bûn me ji xwe re yanê me ji xwe re jiyan dikir. Me şano ji xwe re ava dikir. Ne me kes didît û ne kesî em didîtin. Berpirsiyatîk mezin ji we nedihat xistin. Bêguman. Yanê li wir rêbazên cuda çêbû û nameyek cuda ji şanoyê me re çêbû. Yanê çiqa êrîş çêbûn lê hemû derîn nû vebûn. Deriyên meselen yekem car meselen me kanî derbas ba festîvalê Şehîd Yekta. Yanê 2019 em derbas bûn. Me dît meselen Ew qutbûnê di cografî di navberê me de meselen çi bandor dike, ew çawa şano kar dikin, me çawa kar dikir, me çiqa kanî sûd li wan bikira, wan çiqa sûd li me girt, bêguman ev bi xwe re ava kir. Meselen em derbazî festîvala Arûn bû, Arîn bûn. Bi xwe em di demizrandinê wê de bûn jî yanî. Me em di wir de jî alîkar bûn û derê jî şano ava kirin. Yanî yek ji nameyê me sereke ku em bixwazin li her gundî gundekî Çiqa biçûk be grûpek şano tê de ava bê. Belkî festîval rêbaza yekem bû di vê de. Bi rengekî akademî hêj ku meselen em bi peymangeh jî bifikirin. Yanî li Efrînê jî peymangeh hebû, niha meselen Dêrîkê jî peymangeh hebû. Ev gelekî xweş in ku tu li ser rêbazên meselen yê me meselen mînak meselen me şanogerên kevnar di Efrînê de hebûn, ew li gorî derfetên heyî, li gorî qedexekirinê heyî kar dikin, xebat dikirin. Ez bêm wek nefşê me erkê wan ku kanibin Nefşên nû li ser rêbazên akademî şano fêr bikin ku em kanibin bi şanoyê xwe jiyanê dengê xwe pêgînin yanê. Şano tê guhartin, rojane meselen şano pêş dikeve. Ev derfet ji me re vebû yanê em karîn meselen em biçûn derbazî festîvalê Kerkêk bûn. Em du sala derbaz bûn. Sînor gelek in. Yanê mixabin meselen Yanî ne tenê di Rojava de meselen ev şer heye em zanin em ji hev dûr ketine. Lê ema navberê me û Kurda û Kurda yanî derbaskirina çemê Diclayê meselen yanî ne ne hêsan bû. Gelek hewl dan lê ema hezkirin û xortên şano hêşin ku meselen em kanibin bibin wek peyamberê şano li Rojava em derbazî Kerkûk bê em wan bibînin ji beşên din jî Kurdistanê derbaz bûbûn. Yanî ew kombûna di festîvala Kerkûk de gelekî bandor li me kir, gelekî meselen tiştên nû di me de ava kir û gelek tişt jî me dikirin ji me re tekez kirin. Ew me der gelekî li Kerkûkê dîn meselen me Me hestên rojhilatiya nas kir ew çawa şan û kar dikin, ê başûr, ê bakur hemû me di wir de kombînek dît. Û na hewldanê çêdibin ku kombînê wek vê zêde bin. Yanê îsal di Festîvala Şehîd Yekta de meselen ew rojhilat hat, başûr hat. Ev gav in ku em kanibin şanowek kurdî ava bikin bi rastî. Dema hûn çûn Kerkûkê yanî hûn çûn gelek Yanî gelek cudabûn di vê komê de hebû. Meselen em bêjin komek kurdî ji Rojavayê, hundirê Rojava ji Efrînê hatî. Zêdetirîn ji êşekê derketî, zêdetirîn berhemê na, zêdetirîn, zêdetirîn, zêdetirîn ew berpirsyariya hanê, ew giranbûna hanê de we çawa li wê dekê xwe didît? Çawa, çawa pêşwaziya we kirin wek kom li wê de li Kerkûkê? Bi rastî pêşwaziyekî gelekî ew bû yanî comerd bû. Yanî Misin demê bi taybet me şanoyê xwe pêşkêş kiriye belkî tiştekî nû ji bo wan bû. Belkî wan pirana digot şano ne wisa ye. Lê ema demê me digot me bi xwe bersiv tişkî ne jî dida yanî ew nîqaşê çêdibûn li ser şano çawa derbas bûye bersiv ji beşên din Kurdistanê hatin yanî. Yanî gotin bêguman grûpekî brovayên xwe di bin çadira de dîtibû. Grûbekî meselen bajarê wî hatî dagirkirin. Bi me re gotin ku ger we şanoyek ji bilî vê bata pêşkêş kira me yê bi xwe bigota wîn şoreşê jiyan dikin wîn hatine şoreşê nimûneyê şoreşê ne. Ew gelek kêfxweş bûn tecrûbeyê me. Yanî û me jî gelek sûde ji wan girtin. Ji ji rêbazên wan, ji teknîka wan me gelekî sûd ji wan girt. Yanî bi xwe çûna we bi xwe Wek komek ji Rojava, ji Efrînê çû wê dekê bi xwe cihê serkeftinekê bû, cihê şehnaziyekê bû yanî. Yanî wê derê wela wa komek wa ji Efrînê hatî. Wela wa komek ji Efrînê hatî ji bin çadira bi bi wê asta hunerî, bi wa rê û rêbazên şano yanî bi pisporî nêzîk bûne û tenê tu derbas bûyî festîvalekê yanî tu derbasî munafesakê bûyî yanî. Yani ew xwe jî çê serkeftinekê bû. Mamoste ez her dem ji vê ji mêvan vê pirsê dikim yani pirsa dawî ji te bikim. Ji xwe rastî armanca me ji vê bernameyê jî rastî em em şanoya kurdî pêş bixin. Yan jî eqel yani em bêjin kêm zêde em karibin yani em karibin hewldana bikin. Îro wek Mihêdîn Erselan ez pirskê ji te bikim. Şanoya kurdî wê çawa pêş bikeve? Na belkî gavek ma avêtî lê hîn kêm e. Ew peymangehê ku bilind çêbûye ew gavek sereke ye. Gavê duyem em kanibin. Ji xwe te bibûnî tu wek mamoste jî di peymangeha bilind de yanî dersê we, têkiliyê we, nêzîkatiyên şagirta ji we re, nêzîkatiyê we ji şagirta re çawa ye? Yanî ew asoyên hanê vedike ku ê wan hêviya ava bike. Rastî na gavê me ew yekem e. Belkî astengiyê wê gelek in lê hêviyê wê jî gelek in. Yanê mesela heya ji alî tu şagirtê bigirê astengî hebûn, ji alî materyala de astengî hene, ji alî mamoste de astengî gelek gelek hene. Lê ema hêvî bilind e û vînê wana gelek. Yanê hem ji alî şagirta hem ji alî mamoste de vînekî heye ku bixwazibin tiştekî ava bikin. Lê gava yekem e, bêguman kêmasiya wê gelek in e. Lê hewldan berdewamiya wê girîng e. Em hewl bidin ev gav hatiye avêtin berdewam bike. Ji bo şanoyekî kurdî ev gav gerek were parastin û gerek bi hêztir bibe. Ji hemû aliya dan ji alî mamoste ew jî dorekî sereke li ser rewşenbîrên me diskinin. Bi rastî bi xwe pirtûkxanaya me û şano lawaz e. Yanê çîçkê yanê hejar e. Û tu bibê pênûsê me tune ne na hene. Lê ema kombînekî gerek e. Tenê dilekî fere gerek e ku tu kanibê ew nivîskar kanibin ji bo şanoya kurdî bixebitin. Bêguman em xwedî çandekî dewlemend bin. Yanê çêrok û destanên me gelek in. Yanê em ger beramber bikin ne kêmî tiştê Shakespeare nivîsandiye em kanibin binivîsînin. Yanê xwedî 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 gerek. Rast pênûsê me jî kanin binivîsînin û çêrokê me jî dewlemend in bi wî rengî. Yanê demê tu qalê Mem û Zînê bikê. Yanî bi xwe tiştekî cuda ye. Mesela tu qalê Derwêşê Evdî bikê. Em kanibin van bikin şano. Niha em tiştê me û devkî jî gelek ne. Yani wêjeya me devkî gelek gelek ne. Em kanibin wan kom bikin. Bi rêbazin din bi taybet bikin çêrok, bikin raman û em hewl bidin bikin şano ji ber ku miletê me, gelê me gelekî hezkiriyê şano ne. Belkî em gelekî Yani şansli ne ku miletkî wisa heyşan û hez dike. Belkî tu herê niha mesela cudabûnê di navberê me vir û Kerkûkê de ew bû. Ê me gel heye tê temaşe dike. Ê wan tenê şanogerin hene temaşe dike. Em ku em bin vî gelî biparêzin, vî temaşevaran biparêzin û bi xwe re rabikin. Bi xwe re hêz bikin ku ew çanda şano werê naskirin em gelekî yanî şansli ne di vir de. Rast bijî mamoste. Yanî rastî herdem em dipirsin em dibêjin car caran em ji mêvana dipirsin em dibê festîval. Şertek şertê pêşketina yan jî ji afir yanî yan jî em bêjin weke tê afirandin şanoya kurdî yan nasnameya kurdî çê dibe dibêjin na. Festîval ne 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 ew gava pêwist e yanî. Ana tu dibêje em dikarin bêjin hêviya me ew e ku peymangehê me bi rengekî zanist, bi rengekî rê û rêbazên şano bidin meşandin, avakirina nivîsa şano. Heta ku ew şagirtê hanê ne tenê bibin lîstikvan, heta bibin nivîskar, heta bibin rexnegêr, heta bibin şêwekar, heta bin ji ber Wek te da diyarkirin şano dayika hunerê her tiştê de diyar e. Mamoste Mihêdîn ez pir kêfxweş bûm. Bi rastî em em timî em fedîkar in ji mêvanê xwe. Got demê me biçekî kurt e. Dema em behsa şano dikin car caran em dibêjin em dibê birova hema ha saeteke 3-4 saet e. Nîqaşek hema ha car caran mal mir de axivin ez bê hema nîv saet ez têm malê 5-6 saetan. Em xwe di hundir şano de bîr dikin bi rastî. Malê me û duyem ew e. Belkî ji hevjînê xwe pirs kim ê bê mala te wî ye. Ya xim çilo kim feqîr ew jî me em çawa bikin divê em lêborîna xwe ji wa dixwazim. Ser serê mamoste ez kêfxweş bûm hatina te qurban sax spas. Serkeftin ji bo we serkeftin ji bo keda ku hûn dikin rastî. Hêviya me ew e ku peymangehê me hem li Hesekê hem li Dêrikê gavin bêtir pêş bikevin û hêviya me ew e hêviya me di mamosteyê me de yî jî hêviya me di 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 ji wan şagirta de yî. Em car carna kêm zêde em dişopînin, em zanin ku giyayê astekê di festîvalê de me wa şagirta didît, me ew hêza wa û hezkirina wan ji alî şano didît. Hêviya me ew e, ez dibêjim em ê bigihêjin ku ge em tiştê bixwazin em ê pêk bînin û zêdetir jî. Bêguman, hêviyê me jî ew e, em ser jî dixebitin. Spas, saz spas. Şopdar û hezkiriyên şano. Bi vî awayî ve em gihiştin xelekeke taybet, xelekeke bedew bi mamoste Mihêdîn Erselan. Heta xelekeke nû. Em bimînin bi kêf û xweşî. Benda me bin ser ekrana Rojava. Silav.